Hêza Parastina Jîngehê ku li sala 2003 hatiye damezrandin bo parastina jîngeha Kurdistanê. Lê piştî destpêkirina şerê DAIŞ berev sengerên şerî çûyne û berevanî kiriye. Nûke jî çendîn deverên giring ên pêşiyê di dest wan de ne. Li 2003 heta berî şerê DAIŞ li 2014 me jîngeha Kurdistanê diparast ku sirûştê Kurdistanê û jîngeha Kurdistanê me diparast. Wextê şerê DAIŞ dest pê kire em hatine berekê şerê me wekû hêza parastina jîngehê şerê DAIŞê ne xanî hêlane ne rêk û ban hêlane hem wê dimên rêj kire DAIŞê wê dipeqand. Vê hêzê beşdarî di şeran de kiriye û şehîd û birîndar hene. Nûke jî ser erkê xwe di berdewam in û hewl didin jîngehê jî biparêzin. Her erdekê pêwîst dibe me texsîrî nekiye û me cepheyê şerê dikirîn û me şehîdê birîndarê dan û berî heta berî çend roja jî du birîndar û şehîdê me li vê Rebîa Henê dan û em amade ne heta axir nefes em jîngeha xwe jî parêzîn û şerî jî bikin. Şarezayên biwarê jîngehê dibînin karîgeriya şeran li ser jîngehê heye û pêşbîniya kartêkirinên xirab jî dikin di paşerojê de. Hindek kartêkirina hey ya taze ye ku nûke dê diyar bît, hindek jî hey ya dirêjxaye ne. Ya taze têkdana gelek devera ku neşên xelkê wa devera çi cotyar bît çi xidan zeviyek bîtin bête avdan. Ev derametê he, ev darûbarê he, ev baxçê he, bîstanê he hemiyê pîj bûyî, hişik bûyî, ev e kartêkirineka taze ye. Ya dirêjxayen jî peqîna van bomba û bikarînana xaza kîmyawî ev e demî te jîngehê de û bo maweyekê gelekê dirêj dê vekêşîtin. Li zorbeya deverên Kurdistanê jîngeh hatiye parastin. Sereray wê yekê ku çendîn caran şer lê hatiye kirin. Belê her hatiye ragirtin û bergîrî ji xak û jîngeha wê kiriye. DAIŞ çend jîngeh têk dabîtin, hêza parastina jîngehê mil bi milê yekên diyên leşkerî ve dever kontrol kiriye û ew cihê xîn lê rêtî gula lê diçînin. Nêçîrvan Hisên Rodaw, Gundê Sehlil Malih.